Şehîd nemir e wek çiya. Weke berf e, weke dar e. Weke gulbax û weke buhar. Şehîd av e. Tîna zeviyan dişkîne. Tilî û dest e. Êşa axê dihejîne. Em bi xêrhatina tevahî mamoste, xwendekar û rêvebiran dikin. Yekemîn Festîvala Buharê ya Xewgehan li dar dixin, em li we hemiyan pîroz dikin. Belê di serî de em bi xêrhatina hemî mêvan, xwendekar, çi kesên ji derve hatine hemî li ser sera û ser çava hatin yekemîn Festîvala Buharê ya Xewgehan. Belê beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin, em hemî kesê li vir hazir deqeyek bêdeng rawestin li ser giyanên şehîdan. Yekî rewş nedî jî binirxînim belkî derveyî festîvalê be ema festîval jî di hundirê ew ê de dihewê yanî. Bi rastî em wek dizanin ser dewletên dagirker bi sedsalan sedsalan dagirkirina Kurdistanê zarokên Kurdistanê zarokên zanîngehê me dibistanên me em bibêjin wek aşên pişaftinê ji xwe re anî bi kar anînin li hemberî zarokên Kurdan ji ast ji çanda me em dûr xistin, ji civaka me em dûr xistin, ji nasnamayê me em dûr xistin. Bi rastî çi dixwazim ez bibêjim ku bi kurt û kurmancî em ji nasnamayê me em dûr xistin. Li li hember va zor û zordariyan jî bi rastî gelê me Kurd ti carî serê netewandin, her tim serê serî xwe hildanin, berxwedanî kirin. Di bin saya bi vê berxwedaniyê jî û di bin vê saya xwîndayînê de jî ked kedê hatî dayîn jî bi rastî em dîsa vegerin gihîştin astakî ku em bûn xwediyê herêmên azad, dîsan dibistanê me çêbûn, zanîngehê me çêbûn. Em bi rastî di di wê çarçoveyê de em vegeriyan dîsa bûn xwedî bû xwedî çand, em li nasnameya xwe vegeriyan, li hebûna xwe vegeriyan. hebe ji bo we. Şef û coşên hevalan. Sê, du, yek, dest pê. Du, yek, dest pê bikin. Ka çepkê we. Bersiv dibêje Newton e. Bersiv rast e. Bijî.